Xêr hatin ser axa qral û qralîçeyan. Îro ez li derveyî qesra Qral Mîmî me. Qralîçe Basî Bas wî davetî baloya ku her sal li dar dixe kir û niha dixwaze biryara ku wê li baloyê çi li xwe bike dide. Oh, wele ez jî meraq dikim. Pir piçûk e. Ev jî pir fireh e. Ev qet nabe. Di baloya êvarê de divê çavê her kesî li ser min be. Ez bêm qe ji bo demkirina çayê wê bezelya mabin. Êvarê divê herî pir balê bikişîne ser xwe ez bim. Baloya îşev, îca ev ji ku derket? Basî Basê hewqas xwest ku ez daweta wê qebûl bikim. Ha, li qesra Basî Basê baloyê lê dawetiya min tune ye. Hew ez di vir derbas dibim û fikirîm ku. Erê çawa şêrîna min? Tenê ez dixwazim ji bo îşev xwe amade bikim. Îşev e. Erê, taliya taliya ez ê jî bi qirawan ve bireqisim û wan maçî bikim. Xwezî gazî her kesî kiribûna. Ax lê gazî her kesî kirine cana min. Basî basê gazî her kesî kiriye. Gazî min nekirine. Ma ji bo çi tu ewqasî ecele dikî? Hema, min zanîbû, min zanîbû bê dawetiyê nikarim herim. Paşê wê çi bibe, çima nebe? Şahiyê bê min dest pê kiriye. Ha? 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 Hmm, ha? Fermo, Mînî mînî, qiralîçe mînî mînî. ez dikarim dawetiya te bibînim? Ha, dawetiyê, çîk, im, wek tu dibînî. Lê ez mecbûr im emiran bi cî Û bînim. li gorî fermana qiralîçe Basî Basê. Ax emir, erê, ez te fam dikim. Minî minî heya sibê di nav nivînan de ma. Baş e. Lê ji bo çi ba wê nekirin? Şev baş Basî Bas. Na na ez ranediketim. Wî çaxê çî bû jî dawetiya min? Te dawetiya negirt lê min ji te re dawetiye şandibû. Qutîka min a posta hew qasê biçûk e ku ez dibêm qey min ew wenda kiriye. Alo, alo, bersivê bide min minê minê. Tu li ku yî? Wey, spas dikim. Baloyê neke mesele. Ji xwe min nedixwest ez biçim. Dîsa jî spas dikim. Şev baş. Bi rastî min jî dixwest ku biçe. Lê ji kesî re nebêjin ha. Yum Yum's puffed up and grossly fat. One day he's sure to go splat. Always take your hat off the chair, or he'll squash it into thin air. Oh. Long live all the kings and queens. They know what joy and sorrow means, but they have such enormous faults. Not as big as all the faults. Ah, ah, let us sing that.